Lêre ne Heleb, ne Yemen, ne Xeze û ne jî wêraniyên paş şerê cîhaniyê duhim e. Belku lêre bajarê Şirnex li Bakurê Kurdistanê ye. Bajarek ku di nav bêdengbûna cîhanî de hate kavilkirin. Sala 1960 an demekê Cemal Gorksîl ji ber kudetayê desthilat li Tirkiyê girte destê xwe di hevpeyvînekê de gotibû, Ger rojekê Tirkên çiyayî ku mebesta wî Kurd bûn pirsgirêkekê bo Tirkiyê çêbikin, ev e sipah berhev e hemû bajar û gundên Kurda li ser wan de hilewşîne bi avayekê ku di nav xwîna xwe de vegewezin û bixendiqin. Paş 56 salan ji axiftinên Cemal Gorksîl di sala 2016 de ev axiftinê wî hatine bi cih anîn. Demekê hindek ji keç û xortên Bakurê Kurdistanê bi armanca bidestveînana xaseriya bajaran li hember sipaha Tirk rawestan û gelek ji taxên bajarên Nisêbîn, Cezîra Botan, Silopî, Gever û Şirnex bi temamî hatin kawilkirin. Li roja çardehê Adara îsal bo heyama heşt heyvan hikûmeta Tirkiyê hatiçûn di nav Şirnexê de qedexe kir. Li gor ev zanyariyên ku medyayên Tirk û Bakurê welat belav kiribûn, heft taxên bajar bi temamî hatin kawilkirin. Qaymeqamê Şirnexê jî îtiraf kir 2044 xanîber bi temamî hatine hilweşîn. Paş nêzîkî heşt heyvan ku hikûmeta Tirkiyê qedexeya hatiçûn li ser Şirnexê rawestand, Aycan Îrmez, Parlamentara HDP'ê paş rakirina qedexeya hatiçûnan seredana bajar kir û got, Beriya niha wisa difikirîn ku tenê hindek xanîber hatine kawilkirin, lê eva ku ewan bi çavê xwe dît tişteke dî bû. Hikûmet hemû kerb û kîna xwe li ser bajar de vala kiribû, bi enqest malên Kurda hilewşandiye da ku rûniştvanê vê derê nezivirin ser mal û halê xwe û armanca wan jî guhertina demografiya navçeyê bûye. Sipaha Tirkiyê roja çardehê Adara îsal operasyonek berfireh li dijî Yekîniya Parastina Sivîl dest pê kir û ji vî wextî heta niha bi tu awayekê rê bi rojnamevan û rêxravên mafê mirov nehatiye dayîn da ku seredana bajar bikin. Hikûmeta Tirkiyê wêranbûna Şirnex û bajarên dî yên Bakurê Kurdistanê êxistiye estoyê PKK bi vê hêcetê PKK hêzên xwe rê kiriye nava bajaran yan jî xortên ser bi PKK di nav bajaran de ji bo berxwedan li hember sipa û hêzên ewlehiyê xendeq lê dane. Lê eva ku Kurdên Bakurê Kurdistan û rêxravên civaka sivîl dilgiran kiriye ev ye ku dibêjin hikûmeta Tirkiyê bajarên Bakurê welat di bêdengbûna cîhanî de wêran kir bê evê ku ji bal civaka navdewletî ve bête cezadan.